Berhema min a ewil, pirtûka min a ewil bi navê Govendistan ji Stenbolê ji nav weşanên Pêrî derket 2002 an, sala 2002 an. Ez nivîsên xwe yên qerfî û henekî an jî wek teyî gelek nav hene ku weke bintêgeh ji jê re dibêjin qerf û henek û yarî û tinaz û laqirtî û espirî û tiştên din. Ez jiyana Kurdan a a rojane û a siyasî û a tiştên din ez bi şêweya qerfî û henekî ez dinivîsînim, vedihûnim. Û ez vê şêweyê bi şêweyekî jî rexneyî bi zimanekî belkî îronîk, bi şêweyekî îronîk û bi naverokeke rexneyî ez dinivîsînim.